Erjan Ronî stranbêjê Kurd ê ji Cizîra navçeya Şirnexê di heman dem de bijîşk e, bi albîma xwe ya nû ya bi navê Xewna Derev derket hemberî guhdarvanên xwe. Çavê te me eylê sînê Were sînê lê birîndarê Bejna te me heyra min ê Tu kubarî lê mîna kevoka Çîl û qerqaş rûbarê hewrê Tu bedewî lê mîna kulîlka Namê çîmenê eşîretê Dihebînim mîna ziyaretê Navê Sînê Sînemê. Ka guh bidin Diljen ku jiyana wî çawa derbas bûye. Diljen Ronî sala 1081ê Cizîrê ji dayik bûm. Piştî wê min 12 salî dest bi tembûrê kir. Wekî dîn ez mala me hat Amedê. Li Amedê hinek navenda çanda Mezopotamya min dest bi tembûrê kir. Piştî wê ez çûm zanîngeha Yüzüncü Yılê. Zanîngehê de me hinek grûbên amatörî me dest bi muzîkê kir. Piştî zanîngeh xilas bû ji xwe me got divê em ewêdiyê xwe ev stranê xwe yê me berhev kirîn em kom bikîne û em albûmekê ava bikin. Sala 2008 hûn jî dizanin çend gotinên evînê me derxist. Piştî 2012 du demsal piştî wê 2017 klasîkên Kurdî çile û niha jî Xewna Derew albûm bi aliyê Kom Muzîkê ve derket. Bes tu car ji bîr nakim navê sînê rûbarê dinê. Bijîşk ji nexweşiya re derman dibînin, stran jê ji dilên şikestî re derman e. Diljen Ronî wiha qala her du karên xwe dike. Ez dikarim bêjim zehmet e ama muzîk muzîk di jiyana min de heye ji xwe. Yanî jiyan muzîk e ji ber wê gelek tesîrê li ser bijîşkiya min jî nake. Ez dişixulim, dixebitim. Wekî dî wextê min ê vale hemî bi muzîkê derbas dibe. Ez dikarim bêjim min çend televîzyonan de jî gotin Her du jî derman in. Bijîşkî jî derman e, dermanê nexweşiyê ye, muzîk jî dermanê dila ye. Bedewa nav eşîrê, bedewa nav eşîrê. Albûma Xewna Derew ji neh strana pêk tê û bi stîla pop rockê tê binavkirin. Albîma Xewna Derew neh stranan pêk tê, heft stran muzîka wê yê min in, çar stran gotinên wê yê min nivîstiye, sê stran yê muzîkê wê şey gotinên wê yê Müslüm Aslan in, yek stran ya Koma Gerden Koma Wetan Kerem Gerdenzerî Sînê bi navê Sînê, yek stran jî helbest ya Cigerxwîn. Muzîk jî ya Hozan Dilgeş Ez û Yar û ev albûm jî bi stîla pop rockê çêbû. Ji bo ku berhemeke bê firotin an ku bê naskirin divê ji bo wê berhemê reklameke baş bê kirin. Ji bo ku albûmeke nû bê naskirin jî cureyên danasînê hene. Yek ji wan jî destnîşankirin e. Diljen Ronî jî li Amedê li kafeyekê albûma xwe ya nû ji bo bide naskirin roja destnîşankirinê derxist û bi guhdarvanên xwe re sohbet kir û ji bo wan stran strî. Tiştek wisa nebû lê belê yanî muzîk jiyana mirov de heye yanî her kes dikare. Çavbeleka min tu yî, porxeleka min tu yî. Çavbeleka min tu yî, porxeleka min tu yî. Surmeleka min tu yî, jar û perîşan im ez, jar û perîşan im ez. Sor meleka min tu yî Jar û perîşan im ez Jar û perîşan im ez Bejin bilindê tu yî Pir gewr û rindê tu yî Bejin bilindê tu yî Pir gewr û rindê tu yî Wekî mûm û findê tu yî Li dil bi kovan im ez Li dil bi kovan im ez Wekî mûm û findê tu yî Li dil bi kovan im ez Li dil bi kovan Mahsûm Rençber, War TV, Amed, taybet bo bernama peyamnêrên war.